Li pêşê navenda Şingal heta hinekî bi taxê Şêx Meqsûd û Helebê em berxwedaniya wan silav dikin, berxwedaniya dayika sivîl em silav dikin. Em wek jin em piştevaniya jin dikin ka li wê derê jin tê de hedefgirtin. Jin û zarok dibene hedefa êrîşê DAIŞ'ê de êrîşê tundrew. Û em piştevaniya Jin Jiyan Azadî li Rojhilatê Kurdistanê dikin. Bi navê Jin Jiyan Azadî niha berxwedanî heye, serhildan heye li bin Jin Jiyan Azadî de li Rojhilatê Kurdistanê li gund û bajarê wê serhildaneke berfireh hatiye çêkirin. Jin têne hedefgirtin. Gelek jin hatine binçavkirin, gelek jin hatine qetilkirin li vê serhildanê de. Em weke jin piştgiriya wan dikin û em piştevaniya wan dikin. Jin li kê derê bê îşa jina yek e. Rojhilat bê, Rojava bê, Bakur bê, Başûr bê kî der bê êşa jina hemî yek e. Em wek jinê Êzidî, wek tevgera jinê Êzidî TAJÊ em piştevaniya Jin Jiyan Azadî dikin û em berxwedaniya taxê Şêx Meqsûd û Helebê silav dikin û em dibêjin hûn ne bi tenê ne em ê Piştevaniya we bikin û em bi we re ne. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.